Radyoya hindik lê rindik. Bi rastî sar e ew car e. Lê dilê me gerek gerim be. Roj baş, silam aleykum çi hal e? Hal halê nêriyê kalê ser kendal e an jî xweşhal e. Hêvîdarim xweşhal be. Diviya xweşhal be. Eger xerab hal jî be em diviya xweşken halê xwe. Carê dike em ne bi hev re ne hû li mal in. Em li virana ev nûştine hûn ser pêyane çol û çiyana heps û zîndana xerîbistana li meydana li her ciyana hişyar û lê zêdekim diviya zanana zana bin. Mijara me vê carê çi ye? Mijara me tam rojev niye lê piçkê ji rojevê nêzîk e. Yanî ew rojev ege pêk vere gere ew hêla mijara ku îro ez behs dikim ev ê jî em berçav bikin. Ew jî çi ye? Mesela saf û sadebûna merova ye. Zû bawer hinek kes hene tenê gotin saf e sade ye. Zû bawer dike wextê mirov zû bawer bike saf be. Gela cara gişin gişin bêbextên zalimê li ser text mirov dixapînin. Merevê direvîn carekê dixofirevîn. Yanî heke mirov saf û sade be gelek cara tê xapandin. Tê zivrandin, tê li erdê kişandin. Ji ber vê yekê psîkolog, derûnnas, perwerdekar, ciwannas, gorekî tecrûbe û ezmûna 11 xal rêz kirine dibêjin van 11 xala bigirin ber çaw ji bo ku bo çözüm û çareseriya saf û sadebûnê mirov bi kar bînê. Ew 11 xalane wilo hatine rêzkirin yek bi yek ez ê bêjim paşê daviyê de ji min vehûnandiye min kiriye şe'r mer ez ê ji we re bixwînim lê yek xala yekê dibêje berî ku mirov sohbet bike gere fikê lê bike piçekê zû cewab nede ne yekê tişte got axaftinek kir ev e kir hema mirov zû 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 gotinê wê nebire û cewaba nede. Yanî bi kurt û kurmancî kurd bêjin gotina xwe bipêje paşî bêje zû cewabê nede. Xala duyê dibêje ew ji nêzîk xala yekê dibêje ji bêdengbûnê netirse. Yanî ku yek axift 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 tiştin gotin atran patran ûyan bûyan tişt mişt tu bêdeng bene bêdengbûnin de cara baş e. Heta tu hemû hêlên meselê digirî ber çav ka çi dibêje çi bû çi nebû serê xwe datînî dibe fikr û xeyalê xwe datînî bibe yanî dinirxînî cem xwe. Dinirxînî wekû min got yanî dipêjî paşî dibêjî yanî bêdengî jî gelek cara baş e. Bo çi baş e? Ji bo ku mirov bikaribe her hemû hêlên meselê fêm bike. Xala Seyîd bêje hinek tişte de gere mirov nabêjim bitirse yan jî çawa bêjim weswas û tîtîz mîtîz û filan filan belê hindek cara gere mirov diqet bike. Nek muhafizeke muhafizekarî jî hinde ca lazim e. Taktîk, stratejî evane yanî ihtiyat kirin ku nişk da hema bede xwe berdîna bostanê kundirane. Ewilî temaşa bike kanî derdora bostan ew têl dirî. Têlê dirî heye hatiye kişandin nekişandin tariye pête lê dikeve lê neke paşî bikeve na bostanê kundira yê em dibêjin qundik. Xala çarî dibêje bila huşê te. Terkîz ya konsantra te se vê gavê be. Neçe xewn û xiyalê 40 50 sal berî xoziya me vilo kiriba, xoziya eke vilo nekirima ez ê vilo bam. Yan jî pêşeroja me yê çawa ez ê zengîn bim, dewlemend bim, rizgar bim. Vê gavê bifikire ji ew şi'rê Xeyam di aşana gala cîhanî vê demê demê bifikire ji ber ku xewn xiyalê te wextê çine ciyaytiye hayata ji dewrûber çavê te vekirî bi ka çi dibe çi nabe çi dibêjin ji ber vê nayê xapandin yanî çav vekirî be û zeman û çax demê vê gavê bifikire ne ev gav here pêş û were paş bihorî û dahatiyê ne. Niho xala pênciyê dibêje tiştan bi diqet gudarî bike. Yani ew min gotiye ya bêdengî ew ji vê xalê nêzîk e. Me du guh hene devek. Yani pêtir gere mero gudarî bike heta bipeyve. Hinek kes hene pir bêtehemul e. Hêj te gotina xwe tevav nekirî. Carê li te nanêre gudariya te nake. Tiştek dike diçe têlfonê vê alê dike pir bir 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 bir. Gudarî bike gudarî yanî gudarîkirin bi xwe hunerek e. Tehemul be bênfire be gudarî bike ka yê hemberî te çi dibêje piştîngî tu jî cewabê bide. Bes guhdarîkirin du guh devek guh pêtir in ji dev dev yêk e guh du heb in. Mirov pêtir gudarî bike baştir e heta bipeyve. Xala şeşê dibêje lêkolîn û pirs û tişta bike, tiştê ku nezane pirs bike, lêkolîna çêke ka çi heye, çi niye, kitêb e, nizam înternet e, pirs e, 1001 tişt hene. Yanî heta mirinê çav li kirin û zanînê. Daîmî xwe pêş re bixe û teqîq û lêkolîna agadariya xwe zêdetir bike. Xala heftê dibêje ege 1001 car jî bê xapandin ji be safbûnê ji be bawerîbûn bi tişta dîsa jî bi tewawî baweriya xwe vinda neke yanî binde kesa îtimad bike bawerî pê bîne hêlê tê bisengîne binirxîne ka çi ye piştengî yanî bawerî bi xelkê înan jî xisetekî mirovatî û însanî baş e. Lê hindek degelxa dixelxarê zalimê direvînên xapê û nerên dek û dolapçî ew li peyva tiştan e. Lê tu ya ez bi niyetekî saf û baş û dirust em baweriyê bi xelkê tînin, îtimadê bi xelkê tînin. Yanî bo her car nabe mirov baweriya xwe bi xelkê anînê winda bike yanî ew bo hemêşe nîne. Piştî ezmûn û tecrüba mirov baweriyê insana jî tîne. Xala çendê bû belê xala erê xala heştê dibêje Xelkê nas bikin hinde insanên xirabê zirmû li deşt û dolwana baş nas bikin. Ka insanê xirab, insanê dexelkar kê ye, çawa ye, hindek taybetiyê van hene. Meselen ku bi te re dipeyve, çavê te nanêre, li jêr jo dinêre, hacetekê digire, tiştekê dibêje yan jî stûyê xwe dixurîne, yanî derew diyar e bi tişte divê mijûl be ji bo ku hiş û konsantra te be te cî edî. Yanî ew nîşanên insanê dirivîne. Xala Nehî dibêje kanê çi dibêje? Xala Nehî dibêje carna jî ku dariya gilî ya gotin ya daxwazên dilê xwe bikin wekû fikrek hata xiyala te carna wekû bibêjin kûr û dûr ser bifikre duşunmiş be kanê çi ye yanî hisê te ku hinde cara hat Dengê te yê hundirê fikr û zikir carna gudariya wî dengî jî bike. Hemû hêlê meselê gudarî bike, fikra xwe bibese û paşî biryarê bide. Xala dehî dibêje. Kesên nû, teze, kesên civakên teze, vana xelkê nas bike, danistane, hatin çûne, çavê te vekirî be, komekî taze ege heye, komela derneke, partiye, nizanim munasibete, ciye, dukane, oyane, buyane, tövbe tövbe ne meyxane, tövbe tövbe ne cigare û qilyan kêşan li çayxana, na wana ne lê tiştê dîke, yanî here na miletan bigire edeta dibêjin kurdî. Xala yazdeh şe nêzîkî xala dehê ye dibêje ezmûn û tecrübê jiyana xwe zêdetir bike. Bi xandinê, bi rakirindananê tişta biceribîne carekê mirov ceribîne heke şaş be care dike mirov hîn be. Tiştekê xirake du tiştan paşî tu ê lê hîn be. Yanî ceribandin zarokatî heta mirov mezin dibe dibe dersek bo mirov. Mesela gelek kes çi zanim ticaret û mal û maldariyê dikin dixisirin lê ji wan re dibe tecrübe ku care dî rabin ser pê xwe. Yanî yê ket yê ket ku rabû serketiye. Yê ket xwe ku xwe erdê we ziliqand xwe avêt erdê ew serneketiye. Ketin hingî bi nirx e ku mirov rabe care dike devam bike. Belê ew bûn 11 xalên ji bo ku mesela saf û sadebûnê bawerî bi herkesbûnê cem min û te û vî û wê û wane biçe nemîne ew 11 xala mirov bigire ber çaw û tabê hindek prova û temrîn û meşq jî bike heta hêdî hêdî serê mirov da gişên diçeqize. Ew tiştê min gotî min vehûnandiye şe'ra me'ra jî nizanim ez ê ji we re bixwînim lê dîsa jî qumek ji çaya pûng û ne'naya bê şekir. Ah, piştî spor û bazdanê vê sir û sermanê avekî germ bi serê xwe da kirin. Piştî ava germ avekî sar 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 cemidî du deqîqa piştî hingî Çaya qahweyekî tal a mirova dixwe pîçek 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 jê geha şegalata tal ya tal kêm şirîn seda veke êca mada androfîn û dik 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 serê mirov da mutlulix madde tê. Neyse ez zêde nekim ez ji ve re bixwînim. Mijar ne tam rojev e pîçkê nêzîk e ev e. Jiyanê de bo me teva carna ew tê ber çava. Hin kes saf û sade ne, zû bawer mîna xwe ne. Di vê dinyaya qerqeşe ev yek ji van re nexweş e. Bela tên serê van ne, tên xapandin bi behane. We dizanin hemû mîna wan in wisa dibîne. Dilpaqijbûn niyetbaş carna dibe şaşimaş. Bo çareseriya vê kêşê 11 xal bal dikêşê. Yanî çözüm rêga hel dest bi kar be bi helepel. Xala yekê dibêje fikra xwe baş bipêje. Yanî berî gotinê hûr bifikire bifikirinê. Yanî berî gotinê hûr û kûr bifikirinê. Paşî bîne ser ziman vê bîr fikr û hizrahan. Xala duyê dike qal, netirse ji bêdengî lal. Ne hewce zû cihabê bidî xaltî ku abê. Hemû aliyê meselê binirxîn paşî bilê. Xala seyê ihtiyat e, diqet hişarbûn e bate. Tabê ne weswas demdemî, tî tîsgirî carna kenî. Dibêje xala çarê, ser vê gavê vê carê tam hûş û konsantre, danê ser niha baştir e. Xiyalên borî û dahatê ji bîr ke vere vê katê. Ka dewrûber çi xeber e, kê tê kê çû kê dihere. Em binêrin xala pêncê ka çawa bal û sirincê dikişîne, dipêje, guhdar bike nebêje. Guh du hebin dew jî yêk, vêya bizane rêk û pêk. Yê ku bike baş guhdar, zana dibe ew hişyar. Xala şeşê şiyar be. Bala te ser pirsiyar be. Lêkolîn agadarî dide te zanîn hişyarî. Xala heftê ger heft car saf û sade bî her car dîsa jî bawer pê anîn nabe ji kokê bê hilanîn. Nabî xwe bikî şermezar di jiyanê de bo her kar. Xala heştê neke şaş, her kes ne qenc e ne baş. Mirovê xirab û zirmol nas bike li deşt û dol. Xwe û xisletê vana xuya ye, çava naxin nav çava ye, li cîkî din dinêrînin yan ustuyê xwe dixurînin. Bizane ku ew direvînin, li bendê ne ku te bixapînin. Xala nehê dike qal, guh bide hundir û hal, ka dilê te çi dinale. Ew geştiye ya kal e. Xala dehê dike xeber, tevlî xelkê were her, nas bike merivên nû. Ew pet te ya tu bi kewdû. Nas bike merivê nû ew pey te ya tu bi kewdû. Yanî her nav mileta hîn bibe nû edeta. Ya daviyê xala 11 pey ezmûn ceriba bazde. Zêde bike agadariyê, zanebûn û şariyê bo jiyaneka bi serûber. 11 xala bigire ber. Belê radyogudarên radyo car niha ne hemû carê radyoya serbixwe ya hindik lê rindik mijar çi bû? Mijar saf û sade bûn bû. Bi her tiştê bawer bûn bû. A vê gavê vê gavê vê gavê rûniştin û hatiçûn û Orta Doğu, Rojhelata Navîn û Bakur û bi Kurda rav evane Rebbî me çok şikur ku Kurd hişyar in, ne mîna berê her car in. Saf û sade bûn û dilpaqijî carna mirov dikujî. Ew 11 xalê min gotê mirov digire ber çav bo ku hîn bibe ku hergav saf û sade nebe. Mirov neyê xapandin di her hêla û ragihandin. Mala ve ava ku veguhdariya min kir. Radyoya hindik lê rindik.